Li siraya duyem kesek heye dixwaze biaxive, kerem bikin. Navê min Nîzamuddîn Nûrî Hisên e. Taban em bi xêratina hevala dikin ku ev derfeta hanê didin gel bi rastî ji bo ku yanî weko rû be rû em bên çareseriya pirsgirêkê di hemû komîna de em em yanî em çareser bikin. Ji bo wilo em dibînin ana hîna em astengiya wek komîn Yanî mastengiya di aliyê buniya tehtî û bi taybet mesela serfi sehî. Yanî ana wextê ku baran tê em dibînin inu av li şari'a dimeşê naşê wa wa ew fewhatê meterî. Yanî li cê wana jî weko li cîna hat şaşbûn hatî danîn. Yanî ne di cê xwe de hatî ne di cê ku inu wela av herê wê na. Em hêvî dikin ana ji mektebê xwe serfi sihî bi rastî wek dibêjê ez direxnê me hene û pêşniyarek me. Rexna ewil wextê ku em bên destpêka en jivistanî di meha di meha mesen 89 de em bên wa fewhata li hemî taxê xwe em paqiş kin û em guh bidin wa fewhatê meterî û em li cê wê yê rast em deynin wê pirsgirêk di jivistanê de neyên pêşiya me. A di duwa rexna di duwa wextê ku mekteba serfisihî tê wa fewhatê meterê paqij dikê ew tiştê ku derdixê hemûşk li derdora wê dihêlê yanî lê venagirên şopandin bi dû wê paqijkirinê tune. Tune ye tu dibêjî. Tune. Wek pêşniyar îca em pêşniyar dikin inu yanî di berî wêna wext bi gelkî inu bên fewhatê meterê li texna tune. Yanî ana em di Hilêliyê de dite du komînê me, komîna Şehîd Hacî heyî û komîna Şehîd Serhed. Di va her du komîna de serfisihî xweşik tune. Yanî av bi gelek wextê ku wek wek ana va her sê rojê destpêka sersalê de gelkî astengî hat kişandin. Yanî em nikarîbûn di şari'a de em bimeşin.